Damola tu dibêjî kevintirî ol e, olî te. Binê em vedere ne laleş in heta yek were vedere qewl û sebeqa bêje hetanî xelka war bike û bimeşe. Na, em vedere behsî dîrokî dikin. Dam hûn dibêjin e hûn aslê kurdan e û kokê kurdan e. Min got nîşanî xwe bikin li dîrok da. Nîşanî xwe bikin. Ka ji min re bêjin çi pirtûkî behse Ezîdxanî we kiriye. Ka ji min re bêjin. Ez we na min we nedîtî bi rastî. Ka tu behsî dîrok dikime. Ev belgeye belgeyê we nîne. Ana mesela ez ser hedaretî Kurda em biştexilin mesela li Median Empire yani hedaretî Medya mesela î 678 da çêbûyî mezintirî hedaret bû. Ew hedaretî Kurda ye. Baş e. Ez dikarim behsî memleketî Kerdox bikim. Ê Zînfon behsa wê kirî. Eva çarsedî berî mîladî. Çarsedî berî mîladî. Ez dikarim cemaetê behsî Çiyayê Zegros bikim. Ew kişî Lûlûbî bûn. Ew jî Kurd bûn. Yanî nizam ez dikarim ez dikarim zêdetirî 10,000 sal şû de vegerim. Behsî dîrokê Kurda bikim. Çima ez nikarim 800 salî û şonda ez nikarim navî Ezîdî ez bibînim ille piştî Udey bin Musafir. Em Kurd aslê Kurdan e yan win aslê Kurdan e. Bila nêv min û we de çi be? Nêv min û we de dîrok be. Ka em binîn kî nevî ke ye.